Temaşevanê jem dengê Botan îro ked û xebatê xwe li çemê Korê Herekolê ne. Çend nêrînên koçer em ê bisînî kerem kin em hev re herin nêva mêvanên hêja û delal. Mama navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez Mihemed Îsê Ebûyî. Ka tu çawa nê, tu baş î? Wê tu gelek sax bî, ji wê de heta wê de tu ser serê me hatî. Tu sax bî, tu her hebî. Hûn jî ser çava hatî. Ser çav sax bin. Ev ji cihê bav û bapîrê me ye. Ev e 35 sal e me koçerî nekirî. Em nûga koçeriyê dikin. Me got em ê ji xwe re li vê dê ava bikîn, em ê li vê dê bisekinîn. Izn û qeweta Xwedê, Xwedê û Pêxember ji te razî bin. Me werê li ber e. Bije mîratê şêvê sar e û rojê germ e. Darik jî nîn li mo xwe bidibe. Erê wallah. Wallah rast e. Hewayê dar ji derên dê anî bê. Xwedê hê em nesekînî. Hege em bize em ê ji xwe re em ê biçînîn. Hey Xwedê hez kir. Înşallah. Hûn ê dar hûn çi darê biçînî yê çê bijî. Înşallah. Înşallah. Av jî av jî zehf e. Ava wê jî zehf e. Belê. Erê Xwedê ma biyam çi bêjim. Bacan, bîber, xiyar ew jî neçandine. Ez benê em îsal em îsal mêvan în. Em salê dî cîran în. Em salê dî ji mal în. Em nûga ji vê dê în. Hûn her hebî ez derdê hewe nebînin spasî hewe dikim. Ser çavê min tu ji vê dê heta vê dê ser serê me hatî hevalê xwe be. Îşela hemçiyên metropola yên bajarên cida yên bajarên Ewropa hemî bên her kes bê ser warên bab û kalê xwe tu her dem xêr. Bila bê memleketê xwe ser cihê warê xwe. Bila nebêje ev tenê çûyîne wê dê bila hemî ji gihîn her kesê hîn. Piştî tu hatî miletê bê. Îşellah. Weke miletê keça tu hatî vê dê hemî ji kê qesa te bî. Îşellah îşellah îşellah. Eyvallah ez spasiya te dikim tu binî xêrê xweş. Çavê min î. Ser serê min. Çanê tu baş î? Sax bî birê min ser çava tî. Navê te bi xêr? Navê min Mehmet. Birê min heme halê te rewşa te baş î? Hemdullah hîn sax bî ser çava tî. Tu xwe bidî naskirin tu çi miletê? Madem ez guyîm Hosyanî ma. Belê Hosyan. Belê. Hosyan jî rê û rêbar nem û Ji perwarî bêne mûşa xwe hekoriya bê mû tu dewra nikarî bêne heve. Belê rasta rêgên ma nexweş in. Rêgê he nexweş. Belê ez xwelo. Jiyan çawa dimeşê xweşî nexweşî. Elhamdulillah îdare ya. Xwedê silametiyê bidê. Xwedê şeva razî bin ser çav. Tu çi karê dikî? Ez li Edenê dimênim. Ma biharê têm serdornî. Yanî memleket ji bîrkirina memleket nîne. Navet. Bîrkirina welat navet. Ez ê pirs kê ji te bikê lê ez wê pirsê zanin jî de. Ev e çend sal e tu Edene. Xewn û xewnên şêva. Te Edene dît ke? Sadece memleketa dibînim. Sadece memleketa. Yani ev pirsa he dubarî dubarî min gelê bernameyê xwe de pirs kirine. Tu cara miletên wê de Xewnên şêva wê dê nabîne. Her dem memleket. Memleketa, başqa ti dardê nî. Ti kengê biçe ez bi hemû hêdî neçim. Pahîz ez xwelo. Pahîz ez ta. Xonê mal wê ya. Pahîzê tê biçe. Belê. De bila Xwedê quwetê bide heve. Tu ser çava hatî û xatirê te. Spas eyvallah ser serê min. Sax bê spas. Çava. Ka tu çawa nê tu baş î? Gel sax bî rehme li dê bavê te gel. Navê te bi xêr? Navê min Rojhat e. Bira Rojhat tu ser çava bî mêvanê me û rewşa te halê te. Xwedê ji te razî be rehme. Tu ji Cizîrê hatiyî? Em Cizîrê hatiyî me berxê me li vê dê nem hatîn ber. Belê. Em ê bî çî mam nê mam xwe re. Nê mam xwe re. Em ê bî teslîmê we kîne mêhên. Xwedê silametiyê bide. Tu bo çi dikî vê ca tu Xuda ve ji hemî pizmamê me în Belê. û ve çend sal e nehatin îsal hatine vê dem ji li wa setkinî. Tu jî hatî vê dê. Avîn xwar û piçkê dinya hû nibe em ê rêkevî derbas biçîn. Xwedê Em ê quwetê bide. Çîn re derbas biçîn. Vêca gundî û cîrana got dengê wê xweş e û got stranbîj e û got welê gotin vêca nizane rast e ne rast e hema tu çi bijî me qebîl e. Xwedê. Hema li kurtayê hema li tişta bê bîra te sirê xwe. Wext kê dengê min gelek xweş bî lê wext borî. Yaw hema. Çi hat bîra te wê bije. Tu jî me neşîne seb xatirê me. Çi bêjim? Hema kî jî hat bîra welê evîndarî hema kî jî hat bîra te wê bije. Evîndarî. Hema kî jî bê bîra te. Xwedê wekîla çi tişt nayê bîra min. Erê wallah ban. Yo toze bîne bîra xwe niho her tiştî heye. Binê zergê de her helbest, stran hema te çi got me qebîl e. Fihê neke em xwe xwe ne yanî xeletî jî hebe em ê bijî hevalê qemercî bisekine dîsa em ê bistînî. Erê. Kerem ke. Niha kavê sîr bike ez ê dişinûş kim ez hesabê xwe bikim nîga. Ne te. Olî cida min dike heyecanê de. Ê tamam bêne dê re bijî. Tamam. Bila. Taşê ma dîsê. Pêxemberê Xwedê çi şeqî aqilê min de ji hemû te mij bîra boçim. Ma Xelîl çû em çi çardemilyayê xwe yîn. Ka tu çawa nî tu baş î? Sax bî spas dikim Mihemed. Birayê Xelîl hespê bûstê cil kirî û çemê koyê va tu çargovî dibezînî tê kîva biçî te xêr e tu horî tu bitrî. Şiya te qesem navê Xwedê wî got hor e. Ne ez navê heywana ez ezmanê wan zanim. Rast e. Ez yê kera zanim hindu hin ez elmiyê hespa jî. Xwedê hespê xwe mîro ji ero haniye. Ne we te Ere wala. Ji ero. Bize te çi xwesê kirî? 15 milyara. 15 milyar. Maşallah. Wala me erebe zeman ke 15 milyar kiriyan. Xwedê no değerê hespa biya. Ne tu değerê qîmetê perê Tirkiye nema. Bize lema keyfa te holî jere tê. Erê Xwedê gelê keyfa min jere tê. Ko zînê wî? Zînê wî min xwestiye hê nehatiye. Eh. Te çi de xwestiye? Sêrtê. Şol û şopikê jî tê Şirnex bixwazî. Aynen wele. O jî ji Hesan o. Yê min û xwe heye. Yê te xwe ez zaten daweta te Nav û deng e birayê Xelîl. Tu her hebî ez derdê te nebînim. Spasiya te dike hevalê Mihemed. Tu her hebî. Bica rewşa te çawan e? Baş e, ne baş e? Xwedê rewşa me heşt 89 e heta nuha em nehatîne zozana. Belê maşallah heştî û nehê heta nuha. Heştî nehê heta nuha em nehatine. Bismillah Rahman Rahim îsal em hatine. Belê. Em xwe em milket ya me çemê kare yê bab û bapîrê me ye. Em hatine û em ê lê bî xweyî menê te em xaniya tê de çêkî em bibî avayî bibi gund bibi şar. Te xêrê bi Xwedê huzîrê bide. Sax bî spasiya te dikim tu gelek sax bî hevalê me heme. Mane cihê vê jî xweş e pîşberê te kir qandîl e here kûlo mîr e û çemê korê ye û yanê tiştî holî nîn e hindî xweş e. Gelek xweş e Xwedê bak manzarakê mukemmel e. Êde bila tu sax bî. Sax bî spasiya te dikim. Xweş telefona xwe jî hebe hespê te çargavî biçe nekeve. Sax bî spas. Sax bî spas û xira te xêrê bi temaşebûn hêja ev ê bifire. Tu xwe xilas kir. Her ew nayê. Hema nekeve avê de bijî em nehetikî. Ya avê Xwedê silametiyê bide. Xwedê hespê Xelîl çû. Xwedê hesp ji dihê aniye hesp birê xwe da dihê naxweyê. He çû çû. Ya avê Xwedê silam hema jî nekeve. Wê hespê Şehban ez zanî ji hespê ew neyê. Xwedê hî di rebû hî diçe ko vêca Xwedê silametiyê bide hevalê xwe. Momo navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê me Emîn e, Emîn Ehmedê Kerroyî. Birê Emîn tu çawa yî tu baş î şila? Şikirê Xwedê elhemdullah baş î baş. Dema em hewe voda dibînî em reşkûnên bob û kalo dibînî, koviyên miho em dibînîn, keriyên berxe em dibînî, keyfa me gelê tê gê, yên me temaşe jî dike, pêtir pêtir keyfa we tê gê. Xwedê jiyana me berê de ev heywancilî bî, ev gund bîn, ev gundê me ev e gundê Ehmedê Kero, ev e gund bêje Girê Kezerê. Ev 300 400 sal e bîraya ne li bîraya me de. Tarîqa dibêjin de yek kiçan e. Şeqiya Batyanê yek kiçan e. Sabrê me gelê lê. Xanî jî vê de çêkine ser xêrê. Xaniyê jêrî xaniyê me ye. Ber avê binya pirê de ew xaniyê me yê kevn e xirab ye. Belê. Û ser çava hatî tu gelê sax bî spas. Xwedê ji te razî be tu ji ser çava jê dê heta vê dê hatî. Em ji vê derê em mala Îsa Eba hatî vê derê çemê karê û xwarzê me yîn. Em rofê yekîn, em kiçî ne, em ji cana be em lê setkînî, keyfa me jê dor e tê tê. Tu çawa nî tu baş î? Dilxweş î. Wê ser serê ma hatî ji wê de heta vê dê. Bij min gundê Ehmedê Kerovî. Hez ku tu ziyafetê ra rêkî welê bî malik welê xweyayî bî. Heta vê gavê jî hêj deng û bengê wî ye. Vêca gelek sebrê me lê têt. Xwedê em ji hatî vê derê, vî memleketî, me li ber e, em ji xwe re xanî çêkê, avayî çêkê, em bikevî tê de, em tê de bimînê. Bêje gelek em hej vê dê vî çemî dikîn û vê ewî dikîn û û vê tekberê dikîn û û me gelê bêje ve 35 sal e me ev îşe nedîtî. Ez gênc bî ev ez ez ê emrê min ê çû. Tu niho jî gênc î maşallah simbîlê te reş in, tu bînî serê min ê spî. Reş kî welê te dît keyfa dinya ya. Çira simbîlê te reş in serê te spî ye? Ez benî tu gelê biqayînî ew jî spî bin. Belê. Tu gelê biqayînî ew jî spî bin. Nexe ez naqehînim. Neqehîne ez benî. Ez vî vatirê naçim. Erê walla ey rehmet dê bavê te. Bica ez vî vatirê neçim hema lê piçkûcê stranca ji me re bêje. Xula tu kenî bê me hene bê ez xelef im xelef wazê bêjim. Zaten ez xelef im ew stran strana îhanetê ye. Pişt me jî kir qandîl pîşberê wê kelhe ewrex ye ew stran vê dê hatiye gotin û serî vê dê çûye. Walla rast e. Ku vêca kerem ke bîje. Waz xelafim xelafim hawaremî hawaremî Ewrexê xweş ewrexê hawaremî hawaremî Topa me zêwa sere ez dî şêr begê bota me. Wey tu her hebî em deng û dilê te sax be. Pîlê min xilasa ab Xweda ez fihê nakim lê wela ez niza bêjim mîratê. Xweda em jî zanî tu fihê nakî lê pîr xilas in. Ez çi bikim. Tu her hebî. Belê temaşevanên hêja birayê me jî çend kilam em ê ji te jî pirs bikîn. Ez ê çi bêje? Ey Xwedê. Te bila tu ser çavê min hatî. Momo em ê pirs bikî. Xwedê Momo. Ka tu çawa nî tu baş î? Tu sox bî teşekkür o te. Te baş î? Keyfa te rewşa te. Wallah hema tu sox bî. Me tu dîtî keyfa me hatî. Wallah keyfa min î şeva re hatî. Dengê min ke ez şevon im. Pazî min ê dera me behncê hatine dostên xwe. Tu sax î. Wey tu xêr sira me notî. Ser çavê me hezar rehmet dê bavê te ser serê me. Te cilgê xwe şîştine te bidê tavê Ey Xwedê hûn jî xêr hatî. Sabî navê te bixê. Hema navê xwe nabijê. Bila hema navê te Zûzan. Navê me Zûzan. Me hev re got Zûzan. Belê. Va Zûzanê xweş bila navê xwişka min jî Zûzan be. Eyvallah. Hûn kî miletî tu xwe bidî naskin. Xwedê em çemkarî û. Ne çemkarî. Em miletî. Tu ve çend sal e tê Zûzan a? Xwedê be yev 10 20 salan tê bizane. Hema Zuzan serbest biya şinkî heta nem tê. Le tu tê. Xuda tê sala nêv re nayê jî. Yani îsal tu hatî ser çav. Belê erê la xwe deşt. Vêca gelo gewên xwarinê yên pa Zuzana tê biko navên wan ji me re bijî yên tê xwarin. Na bo min ez yê nas nake. Ez Tu çi nas dikî? Ez sêrgê nas dikim. Tu bes sêrgê nas. Ez sêrgê nas dikim û sêrge gupike kerenge û. Nişka ew e, ev e te hemî çi? Tiştî miştkê welî xwe. Geya çi ge? Geya? Bijî geya fila jî va çiye he çê. Geya fila. Bijî ew çi geya navê va rabenên birayên me yên mesehî kê yên ser. Qalînê xwin bane ew. Eyrê xwe. Tê xwarin ew jî. Ey wela tê xwarin geya. Şama şima kînesî jî tu tiştê xwe destê duşî ne weye? Xwe dest eyrê xwe dê. Destê duşî destê. Belê. Zehmet e jî destê. Ey wela ma nexwem çi bike mecbûrî. Tu neçî çûlê jî tu hema moyê malê. Çika min çi çûlê her malê belê. Erê Xwedê. Roja te çawa dibû? Mesela dema tu siba kebara radibî tu çi? Siba radibî nanê xwe dipijî û xwarimanê şivanê xwe hazir dikî bêyê xwe re dikî Xwedê ev e karê me ev e. Bes kar û barê malê ye. Belê Xwedê kar û barê malê e. Cilgê xwe em çi Belê. Êşê mişê hebe xwarimanê lazim be em çê dikî ev e. De bila Xwedê quwetê bide. Xwedê rehetiyê bide te, tu bin xêrê xweşî de xwişka Zûzan. Bê ser çavê me, ser serê me, Xwedê te Tu her dem va Zûzanê xweş û dewlemend û pîroz da bî. Xwedê pêxember ji te ra dibi ser çavê me, ser serê me. Xwedê silametiyê bide abi. Ka tu çawa nî, tu baş î? Ema tu sax bî xêr û silamet ser serê me, hûn xêr hatî. Vêca tu zanî çira dilê min ma te va? Te konê xwe daniye wê de, ava te tirînit û vexwî. Erê manî ma bo min tune ji ber vê avê hatî me here ma ji ber çi hatî me. Wane min e heywan e min e zelam malî zelam me ew ê diye. Wala pîre hejikê lû erdê lingî wî wan ye. Ne xwe ye ne xwe dan ez Xwedê şîfayê bide. Mişkestiye sê mişkestiye. Xwedê selamet. Tagî hatî Xwedê şeva. Te hemî siqet çû te danî mal. Ey wallah hûn ji xêr û selamet hatî. Bica rojên te çawa dibore xweşî ne xweşî. Xwedê hingî xweşî me nedî rojga me mêkî heta nû. O wallah başkî xwe ha me çî çî. Em ê sê saeta rê ve çi heta em kî pês. Vêca te ew dît an wî tu dîtî roja tu zev. Dît û boy min ji heta kî û Xwedê xêra boy min ji jî neyne. Amîn ya Rabbî. Vêca ne li dilê te ye. Na wala ne li dilê min e. Em niho çi jî bikin em bijî çi. Tu dîn çi jî kî dê feyde nake. Me em ê xwe hetikînî. Na wala me şeş heft zarok heyî me bîkên heyî me neviyên heyî. Wexta Deynok em em ê do qurtînî. Em ê boyînî çi. Dê feyde. Ez emrê çûyî ew xwe nema ez. Ne boş xwe nema Xwedê roj gez binê çadira de me namire. Walla çengê min tîjî min nikas bide xwe. Xwedê selametiyê bide. Te bêngin ji te nawe. Wey tu her hebî. Tu xwe kî miletê tu kî eşîrê. Ez. Ez kendalî me ez bîka Hacî Berfan û. Serçavê me. Serçav ne jî ez keça temer û. Bawer bike dema dibêje Hacî Berfo nav yê xwe dewlemend û Pîroz heye Xwedê Teala cihê bixê cinet însan cî gelê değerlî bû gelê başî bû. Başî de dewê xwe spehî bû lê re çipî neketiye. Na walla. Ma ne tu kes cihê babê xwe nagire. Babê xwe digire lê min heye cih nagire. Na walla. Ne bi cih me temaşe bikê biqehirîne aciz bûye çi re te vegot. Borûn de bila we bîje. Walla ji xwe ez bîje bizane. Leko Xwedê selametî bide tu. Tên hûn çi çêkê te ev av birtê? Ez ê avê bezê çoyê çêkem û çayê ava besta hey çemê karê vexwim. Me wala me çavê gelê xweş e. Me niho ez cizîrê du şîşe çav vedixwim niho şeş şîşe çav me vê dê vexwe. Heta soyê tê hindî jî vexwim. Ey wala. Gelê sax bî. Kurdê xwe şeref re heye nê xayîn. Yê xayîn em selam alî nakî û Xwedê ji yê xayîn re nerazî bi û Xwedê destê me ve ji tiştkê bînê û lê Xwedê em Tu sax bî û xwatê te tu bînî xêr û xweşî. Xêr û silamet û ser çavan. Belê temaşevan hêja em dengê botan îro hatine Herekolê. Dema mo çiyayê Herekolê fetki va keviyên berfê, va koviyên mihan Va sîlavên avê dema mo dibîne, va reşkûnên he temaşevanên hêja û delal, mo her dem mirîkar e vê di jiyan bike. Em ê şewe re biçî vî reşkûnên he de çawa ne? Hewlê tu dikî, ev çi yên tu didirî? Cibîrî wela cilgê me yê em dirî ma em çi bikî? Em Mekîne jî nîne lazim e mo derziyê bidirî ne were? Erê xwedê em pî derziyê li dirî em xwe dikîn em çi bê? Bawer bike Em dema hepsê de, em zîndanê de bîn, tişta em pê tişt me re lazim derzî bî. Derzî jî hepsê de tune bîn. E, wey tu her hebî, dest û dilê te sax be, navê te bi xêr. Navê min Kerîma. Wey Keymo, xwişka Keymo, eleh molî keyf keyfa Keymo ye wila. Wila Xwedê ji te razî be, belê. Tu her dem hûn li rûkenî. Ere Xwedê. Tu her hebî. Tu ji kî miletî tu xwe bidî naskirin? Em xenceyanî em batiyanî. Wey ser çava xêr silamet. Ve çiqas e hûn hatî vê de xwişka keyma? Ê sal. E ve çend roj e ve çend meh hûn hatî? Ve deh roj tî heye em hatî ere Xwedê. Hûn hemî hev re tên an heyekî arî arî cida cida tên? Hema em heyekî mal belê heyekî dergê re tên. Lê ew malê xwe rê hemî vê dû re hatin û em ev malên he her ro yek hat. Hûn çend mal vê êlê ne û çend mal wî milê ne? Di barkeyê vî milî 17 tî hene. Belê. Ne. A niza wê dî nû hatîn di hatiye niza çend in Xwedê. Em ê niho biçin bijî xwişka kemo gotiye hûn çend î, çend nefer î, çend însan î, çend zalim î, çend zelam î. Em ê bijî em hane hev bêşmîrî. Xwedê em nizanê em çend zelam î, çend jin î. Em ê pirs bikî ji xwişka xwe re. Erê. Dewla hûn ser çava hatî. Tu sax bî, tu her hebî dayika me. Xwedê quwetê bide te. Vêca ev her çar mehên heyên zozan a. Vê hewayê xweş, vê hewayê hûne, şêv ne sar e vê dê. Belê wela şêv wa sar e em li hîfa û betaniye û hemî tiştî xwe de dikîn. Hûn çi dibînin hûn xwe de dikîn. Erê Xwedê hema çi be em xwe de dikîn. Wela em ê şîvê di bihata vê dê. Me got em biçî wê dê em ê bicemidî. Aha piçkûka hey ber tavê ye. Me şîvê di got em biçî çemê korê. Em ê. Bicemidî em robî moyî perwarî mala birayê xwe beşî ew jî şirnexî ye. Ji xwe şirnexî ew tinê beşî perwarî jiyan dikî. Dema şirnexî re bî ve heft sal e hatiye perwarî. Baş e hatibî em lê bî mêvan. Belê belê. Tu her hebî dayê Çava xîr û silamet. Tu gelê sax bî. Tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Beş te razî be xîr û silamet ser çava û xir be hûn xîr biçî. Sax bî. Bira navê te xêr? Navê min Mecîd e. Birê Mecîd tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser çavan Xwedê ji te razî be. Tu çi karê dikî vê dê tu hatî holê tu va singa çêdikî tu ji çi re çêdikî holê? Xweda ji stêrê re çêdike ez ê cihûnivîna daniste. Stêrgê kûn da. Belê. Me hûn nîgo hatine kar û barê malê zehf e. Hatiye em nîgo mala xwe lê dî. Bila ser xêrê be. Xwedê silametiyê bide. Jiyana hewe çawa dimeşê va da tu ji me re behsa va de koçeriyê bikî. Xwedê jiyana me baş e. Em bê heywanê xwe te em îşê heywanê xwe dikî. Em mecbûrê hatina vê dê. Yanî heywan destê me de em neyê em nikarî. Em neyê vê de em nikarî îdare nabe. Ele dibe movê zozan. Ele vê heywan hebe vê mirov be, heywan tune be mirov fê rîne. Zozan zozan xwe yê hewe ne, tu ku der jî nakî zaten. No em ku der nakî. Deşt jî ya me ye û zozan jî ya me ye. Weke kûçeyên şanslî, deşt û zozanê we heyî yekemîn me hûn tenê dîtî. Miletê me yên diyên kûçe ne deşt hene ne zozan hene, ku der dikin, kêrê dikin, ne xweş e. Nikarî em bikî. Wey wa biya me nikarî em bikî. Lê hema vê dê jî erdê me ye û deşt jî yê me ye em tê ser erdê xwe. Belê Xwedê silametiyê bide, Xwedê quwetê bide hewe. Xwedê ji hewe razî be, hûn ser çava. Hûn heta çend mehdî vê dê ne? Heta çar mehdî em vê dê yî. Çar mehdî vê dê çi? Belê. Dewla Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji hewe. Hûn bibînî xêr û xweşî de xatirê razî be. Ser çava xêr û silamet. Ser sirê me. Xwedê silamet. Dayika min navê te bi xêr? Fatim. Dayika Fatim tu çawa nî? Tu baş î? Halê te, rewşa te? Ser çavê me şikir ji Xwedê re halê me xweş e. Cihê me xweş e, em bî gazindî, tu kes tu kesî naştexile, gele xweş e. Tu her hebî. Tu ve çend roje hatî vê dayika min? Îro 16 roje em hatiye. Îro 16. Tu ji kî miletên batiya? Kî ji Babgeyê, kî ji miletê, kî? Xenceyî. Xencerî. Eh. Dewlet û ser çavaj, Cizîra Botan heta çemê Karê tu xêr û silamet hatî. Xwedê ji te radî be, ser serê min, ser çavê min. Hûn çend meha dimînî vê dê? Çar. Hûn çend meha her jiyan dikî yanî çe her? Em em ê bi çarê berê xwe dî deştê. Heta çar meh dê hûn vê dê ne? Eh. Bêje tu îro çûyî bêriyê, tu neçûyî bêriyê tu? Xwe der nika bi çi bê. Eh. Tu çi dikî malê mesela tu çi? Xwedê hema xepa tu va dera çavê min li va dera gane ez ber va dera ne ez tu îşî nakî. Tu ber malê yî. Erê xwedê. Nexwe tu betala malê yî. Erê xwedê ez betala malê yî. Halbuki tu çiqa îşê mala tu mû dikî jî mû nizanim mû çi kiye û îşê mû la jî xilas nabe. Erê xwedê weliye rast e rast e. Tu ca xilas jî Erê xwedê xilas nabe em heywanê. Va 16 roj e baş em nûga hatî em ji me qey jî hûn ve mehye bin. 15 em hatî. 15 16 welî hema em hatî. Eh. Ca pazê te çûye çûlê yani. Ew pazê min ê lîlavê. Lîlavê. Eh. Navên va da tê koş me re bijî yên tê bîra te. Xwedê lîlave û tanûre ye û kepir e û ev. Her ve navê vê dê çi ye? Bêr min reş e û. Yên tê bîra te ev. Erê Xwedê. Navê her ve çi ye Riho. Riho orê bike Riho. Navê vê dê çi ye? Ew dera par ser e welî. He? Erê ma pazê me halfa dergên hew. Em ê lîlavê em çî lîlavê em tu derdî ve naçî. Bes lîlavê. Erê Xwedê. De bila tu her hebî, Xwedê Teala xêr û bereketê bide. Xwedî bi ser serê min, ser çavê min hatî. Xwe tu çawa nê tu baş î? Way tu sax bî ser çava. Navê te bi xêr xwe bidî naskirin. Me Feqe Salih e. Feqe Salih. Emrê te biye çend? Emrê me ez 1978 doğumlî. Emrê te biye 45. Tu 45 salî. Ev e 45 sala hê tu feqey. Ez hî feqey ez feqey. Rojê tu nabî mela ji xwe. No melatî di sira wê nagihî me. Me jî yekî heye navê Feqe Elî ye. Emrê bîye 65 hî Feqe Elî ye. Tertîbê rehmetiyê Cemalê Mihê eskeriyê bî. Eh, hî feqe Elî ye. Ya me jî hî feqe ye. Ez hîç feqetî nakim. Sira wê nagihî me. Yanî tu naxwînî dan hema nav bîye feqe. Hema pîş ve naçe. Her her cihê xwe de ser. Her cihê xwe de tu. Bijo birayê feqe holê heve, keyfe heve çawan e? Wey tu her sax bî ser çi. Wela em jî miletê eşîra Batkanê. Em ji Dêrgulê têne. Ji gundê Şawîş e. Ev mala Evdilê Hacî Mihemê Fendî ye. Serçavê min. Em ji we re hatî konê we vedigirî. Wê çar heyval vê dê zûzana çemê Korê bin. Em jî alîkariya we dikî. Û du roja siya em ê mînî cem we. Ji wê dê pî de em ji wê çîn malê ew ê mînin vê derê. Û vo zûzanê xwe em jî mereq dikîn bibînî. Û ev însanê çoyên dûr ketî, ji memleketê xwe dûr ketî. Em dixwazî ew jî pî keyfxweş bibin. Me divê welî bibin. Tu sax bî. Vêca pirsa dê ez ê ji te bikim. Miletê me yên Batuya özellikle pîregên wa yanî yên me naştexilin, röportajê nadin. Dema kamerayê dibînin devê wa tê qerisandin yek nexilê tu kes naştexile. Sûncê çi ye ev? Xwedê ew qasê însanik ji xwe fihêtin ew qa namîslî ne ji wê qasê yanî fihêtkin qarşê însana de dengê xwe derêxin. Ji wê qasê. Yanî ji fihêtiya xwe ne. Fihêtiya xwe yanî dibêje bila ew qasê dengê me li ser wan nekeve ji bo fihêtiya xwe. Ew tişt tu nîne. Bawer bike welî ez vê neaxaftina holê dibînim ez dibêjim qey topluma de civaka de di gund û bajara negerane kêm digerên kêm taxivin yanî mafê mirov ye yanî pêtir heçku ez çawa bijî te serdestiya zelam pêtir heye sankî lewma naxivin. Xosê ez ez welê zan nakê. Ez nizanim vê ca belkî ez xelet jî bim. Ez wê zanê nakê. De bila mijara me ser zozan e ne ser wê ye rastî. Rast e. Tu her hebî û xatirê te tu bînî xêrê xweşî de. Ser serê min û gelê sipasiya hewe dikî înşallah. Sax bî spas. Dayika min tu çawan î? Tu baş î? Wela tu sax bî ser çava xêr û silam. Navê te bi xêr? Navê min Tuna ma. Xwişka Emîna halê te çi ye? Tu baş î? Wela tu sax bî ser çava. Miletê me yên Batuya özellikle dayikên me, xwişkên me gelê gelê şerm dikin biştexile. Pîşberê qemera dema röportajê didin, navên xwe nabîjin, Yanî jin jiyan azadî gotin ya jine heye. Rehet bin. Em tu pirsê welê ew ê dişte nakî. Jiyana te û koçerî her çar mehên hovînê û biharê vê de çawa dimeşî tu ji me re behsê bikî. Nexweş e koçeya me nexweş e. Webke em bijî xweş e. Xwedê nexweş e îza ye hema. Ey wala. Nexweşiya wê çi ye xweşiya wê çi ye? Em tu hebê dibînî nexweş e. Ha. Tu vê de paza xwe yê dikî mihin an bizin? Wala mihin bizin in. Peki tu çi bêrî an bes îşê malê tu fed? De nika bi çi bê? Bes îş. Çi bê? Îşê malê em em. Ez ro çin tu her tu va be vê sîlavê avê tu rûniştî bin konre konê xwe yê reş da û keyf keyfa te ye û bawer bike tu gazin da bikî nîne. Dayikê min hebî dayikê Dayika Zeynep Rojava dimîne, her car li min digere, dibêje ez hingî serê xwe dane, ez xewnê xewnên xwe yên şêva çemê Kayo Herekolê dibîne û paz jî heye ez nêva paza de me. Yanî te welê got bawer bike em qehrî vêca. Bawer ke vê de gelek xweş e yanî. Bawer ke nexweş e xwezî em nehata. Dayika min, Xwedê em xweş dikî tu nexweş dikî. Em zanin vêca tu îro ji ma tu ji kê aciz bî em xweş hev safî kî. Em westî ha nexweş e em te hebê dibînî. Kes aciz nekî. Na wala Xwedê kesê ma kê em aciz kî. Bawer bike hinoy tu enir. Na wala Xwedê ne enirî ma ji çi enir ez wala. Ê de bila me koyê jo tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te û. Serê min ser çava Xwedê hewa qayîm bike. Çavan tu çanî. Şila me dît te welê te ji bo xwe dihêjon de tu dihata me ku hev çi yê ke em pirsa wî bikî tu vê de çi karê dikî tu çi îşê dikî. Xweda çokayî nake ev xwarziyê min e ez birayê Nêrgizê ev xwarziyê min e ez xwarziyê xwe re hatîm konê vegirtiye ev kaniya xwe min Nêrgiz e. Xwedê cihê bixî cinet Xwedê efû. Razê bi rehmet lê babê te. Tu çi îşê nakî vê de? Çi îşî ez vê de nakim. Tu betalê malê î na. Ez betalê malê vê keşî. Cayogê, dirûngê, tirpongê tu nakî? Wala heft heft dirîna heme kiriye. Sihet xweş be te îşî kiriye ji insan cî welê îca îca neşixulî jî boş e yanî ne? Ev memleketê me û zozanê me û. Zozanên te gelek xweş in. Ava te, kanî û rûbarê te, keviyên berfê, va zozanên xweş. Yanî mehdê te hingî tu vê dê bê xweştir be. Hela xweştir be. Wala ji xwe îro ne welê tam xweş e. Tu westayî îro. Ez westayê ez bi tu sê roj ez şidixulim. Xwedê fermana te hatiye. Ez îro çêvî çemê jî me hene. Em bijî temaşevanê mehdê xweş e jî bizanî ne xwe ye. Bize ne hewce em xweş. Ye rêncber ye. Ne hewce em xweş bikî. Xwedê rêncber ye. Rêncber ye. Erê Xwedê em çi bikî. Tu tirponçî ce şert û qewlî nexwe. Vî ceyê hûn didî pazî hûn hûn ji xwe ji pîşiya xwe volet kî. Xwedê me em dî pês. Dest pazî ra yani. Her mêrgî her herem ya bidin her bölgegê cida cidayên xweya hene ne weye? Her bölge ayrı xweya erdê wa. Heyke xweya erde hene yani. Xweya erde e. De bila heta çi de meseleyê hewaya hûn dikarî bidirî? Xwedê bêlge hemiya me em dikarî bidî lê hema em nadirî. Qasê ji me re lazim e em dî. Mesela mêrge ji me re lazim e em vê mêrgê dirî. Em qas. Wey dê hûn nadin. Wey dê em nadî. Koçe moçe tê ser. Hekê bê tê çêyîn. De bila dest û dilê te sax be. Xatirê te Xwedê rehetiyê bide te. Serê ser çavan. Ser çavan. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Erdal. Bira Erdal tu çawa nî, tu baş î, Xwedê quwetê bide hewe. Meldê bavê te ser çava, qewet bi şewe re jî. Tu sax bî, tu her hebî. Hûn jî gelek xêr hatî, ser çava hatî bernama xwe ve. Tu sax bî. Jiyan hewe çawa dimeşe çemê karê, here kûlê, hûn çend meha bidine, tu ji me re behsa Zozanên xweş xwedî bikî ji xwe xweş e yanî mo mo hingî fetikê va zozanên he mo her demê kare bide jiyan bike. Xwedê jiyana me Miheme jiyana me heywancîlik e. Belê bira. Ev zozane zozanê me yin. Xwedê gele sebrê me lê tê. Te dê ax şîrîn e. Belê welat. Welat şîrîn e. Şam şekir e welat şîrîntir e. Mo biçî kû dê jî axa mo şîrîntir e jî. Û em geçema xwe li vê dikîm heme. Her paz in. Her paz e geçema me hengî em zaro bî heta niho geçema me paz e. Û me holê xwe dîtiye. Îdara me li ser pêz e. Em geçema xwe li pêz dikî. Û Hûn çend roja de pazê hewe ji Dêrgulê heta dihî vê dê? Heft heşt roja pazê me şeş roja werê tê vê dê. Hê rê dane ne wê? Belê hê rê de hîn agahî vê dê. Şevê dê em hatî me daniye tu dibînî hî me malê xwe jî lê nedayî. Me hî li hev nedayî. Û hûn jî holê hatî hema me gamê bername. Tam em wextê xwe de hatî. Hûn wextê xwe de hatî me gamê hema bernameyê girî. Hûn gelê xêr hatî hûn gelê. Me hoj me hewe hebî ne we hoj me. Ha wala nasîb holê hatiye. Gava dê min bin kûnda jî anî ziman bawer bike însan ge 100 sala jiyan dike ev her sê çar deqîqên reportajê bide bernameyê ew hatire jê re dimîne ji malbata wî re ji hijîkirînê wî re ew tenê dimîne. Ev ka emrê borî hemî çiha Hacî Mihemed Fendî rehmeta Xwedê lî be xweyên va zozana bî va de dihata diça malgê nander bî misafirperwer bî Xwedê Teala cihê vêxi cinet. Yanî Kî hatine û kî çûne ser va dewlemend û pîroziya va zozanên xweş? Xwedê Miheme hev warê min e. Ev warê boyê min e. Tu dibînî wê îro çoyî wa mayî ji me re. Ez jî wê soyî çê wê mîne şindî re. Dinya ne mal û milkê kes e. Her kes ke wê dewra xwe û rojê xwe bûrîne wê çi. Û milketa me sebrê me lî tê. Zûzanê me yên em jî tê va da geçema xwe. Çend mal vêdê ne niho? Çend malên hewayên vêdê? Dê malê me em ji xwe pênc şeş mal dî û ev ên dî jî mofê me ye ev jî cîranê me ye. Hemî ev êl qûmpîle botîn e ne? Belê botîn. Em mala Mihem Efendî. Belê. Ev ên dî jî çemkayîn. Belê belê. Mesela yên Batû malbatên koçeriyên bijîl dibe kî malbatin kî babigin yanî tu ji me re bijî çemkorî ne şawişî ne ne we? Em hemî me di her kes kêm ew ga xwe mijîl bî me de ew jî koçer in em jî koçer in. İşte ev ê dibijî yanî hindi yanî malbat koçerê mijîl in miletê dî kes îşê koçerê nake. Di zemanê nexweşiyê de jî me xwe dev zozanê xwe neberde, me dest xelkê ve neberde. Xwedê heta ji me bê em naberdî jî heta em saxî. Çimkî milketa me, me emrê xwe tî de borandî û babo pîrê me jî tî de borandî. Yanî welatê me ax şîrîn e. Tu sax bî, tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Hûn jî ser çava hatî û bernama xwe ve û em gelê me miyonî û teşekura hewe dikê hûn ser serê me û ser çava hatî. Ser serê me hatî. Û mama navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê me Xalid e. Birayê Xalid tu çawa nî, tu baş î şila? Walla hema tu sax bî, ser serê me baş e elhemdullah. Tu kî milet î, hûn kî? Eslê xwe em kendalî ne. Em nê batiya de em batî hesabî. Pêşiyê me ji me re digotin digot pêşiyê war nê mîre hatibî. Vê hatin em xwe li mîrê va dera ka mezinê hingê yê vî memleketî kê ye lê sekiniyê. Bêje şingê va em ehlê vî memleketî ne. Em tê zûzana ev 5 salî ez vî baskê belek çû. Belê. Tu ço kû dê û kû dê dema tu? Çû Hekarî. Colemêrgê. Ez çûyî Colemêrgê. Eynî rasterî Colemêrgê xwe em mane wê dê heta bî derengî û em ereba çûyî em lingê hatî pezê me. 63 roja mayê rê de. Heta hûn ji Dêrgulê diça Colemêrgê. Belê. 63 roja. 63 roja em ji Dêrgulê heta biçî Colemêrgê. Gelge maşallah. Gelge du mih û sê roj çêdibin. Du mih û sê roja. Îca em Feraşînê em sê sala çûyî Feraşînê milê jêrî. Salgî em li pişta mezrê ser hêsin bî. Malwa dera heywanê xwe. Te emrê xwe li zozanên dewlemend û pîroz birandine. Temam li vê derê eva du sala ez tê çemê karê ji pêşiya hengê sih sala ez li çemê karê de bim. Bêje ev qas zozanên ev zozanên tu li gerayî. Zozanên en xweş û sebra te lê bê kîj ge? Yê sebrê min lê be mila sîmû bî. Vî baskê tênê bî. Û lê me ev em ev dî zûzanê me xwe yîn em bêjî. Bes vê de jî gelek xweş e. Ev vê de herekula mîran e, ma ev ev mesele ye, ev zûzanê herekulê ji hemî zûzana. Navê wê ji çi tê gelo? Dibe dema tu dibijî herekula mîra yanî mîra tê de jiyan kiriye, mîr hatine tê de seyrangahê yanî dema tu dibêjî herekula mîra Yanî ji bo çi navê wê ew e? Paşahê Mîra Mîra koçerê Mîra ta tê de. Ji vê derê heta Çelebeşê Haca Zozanê Mîra bî. De bila tu sax bî, tu bînî xêr û xweşî de xatirê te. Serçavê min, wî her sax bî ji min re ew ser serê min, ez gelekî memnûn şeva wî ser serê min hatiye. Sax bê spas. Serçavê min. De Xwedê quwetê bide te. Ka kê pez baş ez arî te bike de. Ya Allah û ya Xwedê em bînî medya bige medya bige pîrê me em he qaçax e ev reviye ev me anî bêriye ne weye. Ka tu çawa nî tu baş î? Ez baş Ma tu nika bisekinî. Ne ne nika bisekinî. Maşallah tu holî qov jî diçî tu nasekinî. Tu wey me bilind bêj xwe maşallah wey xezal getê bada biçe ne wede kom. Ka bije halê te keyfa te. Keyf keyfa te. Wala ne keyf keyf kî de. Na wala ka. Navê te bixê? Navê mecbûye. Mecbûre Xwedê mecbûre mihên rise bîni bêrî. Xwedê mecbûre ne mecbûr bibî holê vana çi pîşiya miha ne were. Em kî jê bibîn hû? Em kî jê bibî bêriyê? Em em hemê jê bêyê. Em ê bibî bêriyê. De kupolê an neyse ez tu kupol tu Çawa? Heba heba. Bro ma tu nizanî tu çi bêriyê min hê biravin. Ne hema ez bi te kupolê diya hema ewilê qemecê min bişkênî. Baş hoca. Peki ew hejî dê Dado bê dado min bê bêriyê re neçe min hê wê de re biçin pazê biçin aha. Baş baş baş. Bê bê. Bê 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 bê. Ha ço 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 sebê ço sebê. Olay ço sebê soqi ki. Xuda paz hey moyê dîn bibi. Bere bere bere. Ka bela xwe me ki Xudistan zor tê de bê. Bê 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 bê. Wî da çû. Hemî çe sebê, hemî çe sebê. Hîn dî bi Xwedê. Nemo. Do em çi bikin? Xwe me tu çawa nî tu baş î Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be. Sax bî. Bêrîvanî xweş e an nexweş e? Wala îşê me ew e, mecbûye. Bes bêrîvanî xweş e tu va zozanên holê xweş, nêva keviyên berfê de, nêv koviyên miha de. Yanî bawer bike heçî me temaşe bike bijî xwezî em cihê xwişka xwe biya. Navê te bi xêr? Navê min Nas. Xwişka Nas tu kî miletê, hûn kî eşîrî? Em wî ne. Helbê? Aliga ne. Aliga. Ser çava xêr silamet. Hûn çend meha dibînî vê de xwişka me? Na mehekê bîne. Mehekê. Hûn ê biçî kû dewayê dê hûn digerin ji xwe re? Em ê biçin Gelê Şaxê. Gelê Şaxê. Şaxa Hekarya. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide xwişka me. Tu ber çend sal e îşê koçeriyê dikî? Lama cî tê bê me îşê koçeriyê dike. Ma min ev îşê koçeriyê mezin bîne. Hema her dem îşê koçeriyê dikî. E wala. De bila Xwedê quwetê bide. Tu rojê dikarî çend meha biduşî tu? La pazê me hendî ke ama nîzîkî 500 î ma. Belê. Westan doş. 500 tune yanî hindik e. E wala. Xwedê bereketê bide, Xwedê silametiyê bide xwişka me. Zelimên her kes nîne bes hûn tenê bêde ew kî bo çûne? Wala şivane nivistine. Eyvallah. Hêlî jine hêviya hebo rozane. Eyvallah. Ew jî diwastin mehlî me. Eyvallah. Ne xwişka min. Eyvallah. De bila Xwedê silametiyê bide, Xwedê bereketê bide û Xwedê rehetiyê bide te. Xêr Xwedê ser çav. Sağ be spas. Temaşevan hêja em dengê botan çemê korê herekûla mîra em hatine daye bernama xwe. Pêşerojê de Gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida. Dîsa mêvanê mala hewe ne, silam û rêş hero, xatirê hewe.